Hevala me dest bi civîna xwe bikin. Beriya em dest bi civîna xwe bikin di ser ruhê hemû şehîdan em deqek rêzgirtin dixwazin. Şehîd rêberê ruhê me ne saxin ti carî namirin. Heval di serî de em xêrhatina we dikin. Em bêjin wek ciwan wek dayîk îro me civînek li vê derê em li dar bixin. Egerê civîna me jî yanî asasê wê ji bo rêbertî ye. Yanî em bêjin hevqas sala rêbertî di navbera çar dîwara de ye. Em bêjin rêbertî tevay civaka û tevay gela ji bindestiyê ji zordariyê azad dike. Ji ber wê kê jî dijmin çend dixwaze vê tecrîda di ser Rêber Apo giran dike. Ji ber wê kê em jî weke xelkê Şingalê wek ciwan wek dayîk îro me em vê civînê li dar dixin. Em bêjin dijmin dizane ku eger Rêbertî îro azad bibe wê civak ji bindestiyê û zordariyê civak jî wê azad bibin. Ji ber wê kê jî çend diçe dext û zordariyê li ser Rêbertî girantir dikin. Ji bindestiyê ji ferman û qetil'ama xelas kir. Ji ber wê kê jî em eger em çi jî bikin hîç kê me em ji bo Rêber Apo bikin. Da ku Rêber Apo ji zîndanê bête xelaskirin yanî em wek jin wek ciwan em em gihaştine çi astê em gihatîne çi hedî eger em çawa karibin îro em di ciyekî bi rê ve biçin yan jî em di ciyekî derkevin bi saya fikir û felsefa Rêber Apo bû. Beriya fermanê yanî Kê jina ciwan karibû ji mala xwe derkeve, kê jî karibû bi tenê biçê te ciyekî. Lê ema em bêjin piştî fermanê, em bêjin dayikên me, ciwanên me karin derbikevin, karin yanî bi tena serê xwe jî çiba karin pêk bînin. Sedema vî tiştî jî bi sayê fikir û felsefa Rêber Apo bû. Eger fikir û felsefeyê Rêber Apo nehatibane Şingalê de civaka Êzidî nedigihaya vî hedî. Eger 3 8 2014 fikr û felsefeyê Rêber Apo di nava Şingalê de heban, wê demê hevqas keçik û jinên Êzidiyan nediketin destê DAIŞ'ê de. DAIŞ'ê nikarî hevqas keçik û jinên Êzidiya bigire. Em bêjin heya niha jî keçik û jinên Êzidiya di bazara de têne firotin. Eger wê demê fikr û felsefeyê Rêber Apo di Şingalê de hatiba birêxistinkirin, wê demê hevqas keçên me, xwişkên me, dayikên me nediketin destê DAIŞ'ê de. Û DAIŞ'ê nikarîbû hevqas qetil'ama bi serê civaka Êzidî de bîne. Ji ber wê kê jî em jî eger em çi jî ji bo Rêber Apo bikin hîç kêm e jî. Ji ber wê kê jî em wek ciwanê Şingalê, wek xelkê Şingalê eger çi jî ji me bête xwestin ji bo Rêber Apo em bêjin ne tenê bi meş û çalakiya eger çi jî bibe em ji bo Rêber Apo em ê pêk bînin û eger çi bikeve ser milê me em ê pêk bînin û em ji ber vî xwe tiştê xwe nadene alî. Ji ber ê ku civaka Êzidî gihandiye vê astê Rêber Apo bû. Mecbûr ma ku paş de gav bavêjin. Li ser vê bingehê careke din lêgerîna welatekî nû dest pê kir. Bi gotina Ocalan ya hebûna me ji Ewropayê re giran hat dida diyarkirin ku vê carê cihê ku biçin wê ne welatekî Ewropa be. Ocalan ji ber ewlehiya ku di xeteriyê de bû agahî da amîralê Yûnanî Nakasikîs cara duyemîn ji bo çûyîna Yûnanistanê pêşniyaz girtibû. 22 Çile 40 kîlometre dûrî Atînayê li gundê Nea Makrî mala nivîskar Vola bû. Ocalan cara ewil dema hatibû vê malê serpêhatiya xwe ya Rûsya û Tacikistanê wiha danî ziman. Heke min qîr bikira kesekî dengê min nedibihîst. Heke ez bimirama kesek nedigihîşt cenazê min.